Tirkiye, Amerîka bi giringiya derxistina çekdarên PYD ji xaka Sûriyê bi giştî, hevdemî têkçûna rewşê li parêzgeha Idlibê ku tê pêşbînîkirin ku wê şerekî giran li wê parêzgehê were rûdan agadar kir. Wezareta Berevaniya Tirkiyê di daxuyaniyekê de diyar kir ku wezîrê wê Xlûsî Akar nerehetiya Tirkiyê derbarê hebûna çekdarên PYD li deverê de ji şanderê Emrîkî ji bo Sûriyê James Jeffrey re diyar kir. Akar di civîna xwe de li gel Jeffrey fikara xwe ji hebûna çekdarên YPG yên bi ser PYD ve li Sûriyê eşkere kir û wan bi baskê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk li Sûriyê bi nav kir. Akar herwiha tekezî li ser berdewamiya Tirkiya di gavên xwe de ji bo parastina berjewendî û mafên xwe yên niştîmanî û ewlehî kir, lewma daxwaza derxistina wan çekdaran ji deverê bi giştî kir. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Bombeo di peywendiyeke telefonî de li gel hevşanê xwe yê Tirkiyê Mewlûd Çawûş Oxlo rewşa Sûriyê bi giştî guftûgo kir. Ajansa Al Anadol li ser zarê jêderên xwecihî diyar kir ku di wê civînê de peywendiya di navbera her du welatan de hate guftûgokirin, herwiha behsa rewşa parêzgeha Idlib û bajarê Minbic jî hate kirin. Tevî ku Tirkiye û Amerîka li ser nexşeriya bajarê Minbic li hev kirine, ku tê de li ser derxistina çekdarên PYD'ê ji bajar û peydakirina ewlehiyê, herwiha pêkanîna dewriyên hevbeş hatiye kirin, lê ta niha ew çekdar ji bajarê Minbic nehatine vekişandin. Lewma Tirkiye herdem daxwaza derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbic dike.